Înisiyatîfê me bêdengî nehat qebûlkirin û em tu carî bêdengiyekî jî wisa qebûl nakin ku li welatê me hovîtiyek were jiyankirin ew ku em koçberên welatên dîtir jî bibin. Em ê heya dawiyê jî şer bikin û tekoşîn bikin. Ji ber em xwedî felsefe û xwedî îdeolojiyekî jiyanî ne. Ji bo ku em bikaribin van êrişna vala derbixînin em ê her roj çalakiya bikin û her roj em ê ber xwe bidin. Çi êriş ser me werin jî û çi qetlîam jî ser me re derbas bibin em ti carî li hember dijmin bêdeng namînin. Taybet wek hêza rizgarkirina Efrînê di qonaxa duyemîn de jî em cihê xwe digirin. Di vê rolê de rolê me pir girîng e di vê qonaxa duyemîn de. Ji ber hêviyê gel ji bo me zehf e û hêviyê me jî ji gelê me jî heye. Ev gel dibe ku niha ku çi ber bûye li qada Şehbayê di bi cih dibe. Her roj ev bi hemî zor û zehmetiyên heyî de jî ev gel her roj li qada ye. Hemî zor û zehmetî sermayê tehmil dike jî ji bo ku vegere welatê xwe ev ji bo me dibe cihê hêz û moralê yanî. Dema em li vî gelî meyze dikin zêdetir hêrsê me li hember dijmin xurtir dibe û zêdetir em ê bersîfê dijmin jî bidin. Piştî kişandina Efrînê dijmin dixwaze qada Şehba jî wek Efrînê bike, tune bike, bi hemî her roj çi bi keşfê xwe bin, çi bi obûsên xwe bin êrişî gel dike. Ema gel ji ber ku rastiya dijmin dizane, qirêjahiyê dijmin dizane di kijan astê de ye, dest ji tekoşînkirina xwe û berxwedaniya xwe helbet bernade û em jî dest jê bernadin. Eger ku Efrîn ne ya me bû, dijmin nehişt gelê me tê de bi aramî jiyan bike, helbet em ê jî nehilbin ne dijmin û ne gelên ku ji derve hatine em bihêlin aramî di Efrîn de jiyan bike. Em ê Efrînê ji wan re bikin cehenem. Em ê nehilbin ku Efrîn rehet her kes bixwaze tê de jiyan bike. Efrîn cihê Kurda ye, cihê zarokên Efrînê ya ye, cihê gelê Efrînê ye. Wek hêza rizgarkirina Efrînê, wek tîma Şehîd Avesta jî. Di tîma Şehîd Avesta de em cihê xwe digirin. Em ê zêdetir çalakiyên xwe bidomînin jî û êrişên Erdogan jî hemî em ê vala derbixînin. Bila dijmin baş zanibe hemî yanî çi ser me bi kar jî bîne û çi bike jî em dest ji tekoşîn û doza xwe bernadin. Ji ber em xwedî felsefe ne û xwedî jiyanekî bi rûmet in. Ji bo ku em xwedî li vê jiyanê derbikevin û gelê Efrînê û zarokên Efrînê ku her roj dibêje em ê kengî bizivin welatê xwe ji bo em hedefê wan pêk bînin û hedefê me jî ev bê helbet Efrîn ya me ye û em ê Efrîn rizgar bikin. Ji wê bangewaziyê min ji hemî zarokên re, ji hemî ciwanên ku niha li qadan e ji bona welatê xwe re dibin ser piya û şer dikin û mafê xwe dixwazin bila beşdarbûna xwe ji vê çalakîna re çê bibin, li qada bin. Ji ber em bê gel nabin, gel jî bê me nabe. Efrînê de şerê serdemê de di qonaxa duyemîn de di avakirina herê de Hêza Rizgariya Efrînê dest êdî êdî dest bi çalakiyên li li beramberî dagirkeriya Tirk û çeteyê wên kirin, derbên pir giran lê xistin û ev derb jî êdî dewleta Tirk bêçare man. Soza vê hatî dayîn heyanî ku axa Efrînê li dagirkeriya Tirkiyê neyê rizgarkirin, çi navberekî ku em bibin ku em bibêjin bes ew hîdî nayê qebûlkirin. Çi çalakî bin, çi suîqast bin, çi di hundirê Efrînê de be, çi dervê Efrînê de be, her derê de jî rola û mîsyona Hêza Rizgarê Efrînê tê lîskandin û heya dawiyê jî ji bo parastina gelê xwe, axa xwe, çi ji me were erkî ku ser milê me çi tê xwestin heya dawiyê jî Heya dilopek û xwînê ku di me de heye, em ê şerê xwe bikin û şerê xwe jî dewam bikin. Helbet bedelên pir giran hate dayîn û em ê bidin jî. Em wê qet tawîzê wê nadin. Beremberî parastina gelê xwe çi ji me were xwestin em ê bidin. Heya rizgarkirina Efrînê em ê vê şeklî dewam bikin. Eynî zeman de di Şehba de û di giştî herêmê me de jî ji bo heger Hêza Rizgariya Efrînê ji tune bûye bi çi şeklî dewleta Tirk pîlana xwe û rola xwe bilîsta qirkirina xwe yê dewam bikira û tesîrê Hêza Rizgariya Efrînê ev bû ku pêşî dewleta Tirk bî asteng û wek mertalekî pêşê sekinî em ê heyanê dolopa xwe yê xwîna xwe yê dawî em ê Efrînê rizgar bikin û em ê wek diyarî gelê xwe bikin û ev jî ne dûr e ev nêz de ye û ev berxwedanî ji tê kirin jî em silav dikin û berxwedanî gelê xwe silav dikin, em ti carî ji bîr nakin û û ev êş û zehmetiyê û dikişînin em bîr nakin, em dibînin. Û arta vir û vir wiha da ev çalakiyê me yê xurtir bibe, di Efrîn hundirê Efrînê de bi derveyê wê bi û her derê ku derê Tirk hebin em ê li wir bin. Ev car jî êdî ev qetil'amê ku ser gelê me dike û niha Şehbayê jî dike em bîr nakin. Û em întiqama vê jî em ê rabikin. Întiqama zarokê ku şehîd dikevin, dayikê ku istirka dibarînin îdî ev bes e. Em ê bi çalakiyên xwe û bi soza ku me dayî gelê xwe em ê vê pêk bînin. Û em vê jî dibêjin plana Tirka bi vê jî ser vê jî heye, ser Şehba jî heye. Em bi hêza me û çi ji me tê xwestin jî em vê plana me vala derbixin. Em vê gelê xwe re vê dibêjin, ciwanê me re, xort û keçê vê herêmê û giştî jî em bixwazibin derdorê hêzê rizgarê Efrê kom bibin. Kombûna me rizgarkirina Efrînê ye. Bangawaziyê me ji bo gelê me ev e, ji bo ciwanê me ev in. Em bixwazibin rizgarkirina Efrînê ji nîz da bê. Ev jî ne bi tenê em wek hêz bi gelê xwe ve, bi hêzê gelê xwe ve û bi ciwanê Efrînê ve û bi ciwanê giştî netewê ku heyî ku derdorê hêza rizgara Efrînê disekinê, em xurtir bikin vê sekinê û vê xurtkirinê pê re rizgarkirina Efrînê were.